Wêneyek berî çend roja ji min re hat. Temaşe bikin, piştre ez ê biaxivim. Li vir temaşe dikin. Ev li vî wêneyê binêrin temaşevanên hêja. Ev hûn ê gelek tiştan di vî wêneyê de bibînin. Kalemêrekî Kurd e, 80 salî ye, ji Amûdê ye, xelkê Amûdê ye. Navê wî Hecî Xelîl Helaq e. Li mala xwe rûniştiye, li Rûdawê temaşe dike. 80 salî ye. Yanî xelk xwe di Rûdawê de edî dibîne. Rêveberiya Xweser Rûdaw qedexe kir. Yanî dixwaze bêhtirî 3 milyon kes li Rojavayê Kurdistanê û li Bakurê Rojhilatê Sûrî ji temaşekirina Rûdawê mehrûm bike. Lê êdî Rûdaw ketiye her malê. Êdî temaşekirina Rûdawê bûye diyardeyek, bûye zahîreyek. Rûdaw ketiye dilê xelkê. Êdî bavan, dayikan navê Rûdawê li zarokên xwe kirine. Yanî ev, ev rastiyek e. Ne ez, ne hûn, kesek nikare vê rastiyê înkar bike. Tu neheqiyeke mezin bi rastî li Kurdan dikî eger Rûdawê qedexe bikî. Bi qedexekirina Rûdawê tu dilê her Kurdekî dişkînî, dilê her Kurdekî diêşînî. Dixwazî çavên wan bigirî ji bo ku nebînin. Rûdawa ku ketiye her malekê bawer bikin êdî ji wê malê dernakeve. Hêvî dikim Rêveberiya Xweser li vê biryara xwe vegere, di bin çava re derbas bike. Careke din rê bide me ku em kar bikin, ji ber ku em karekî profesyonel dikin. Kurd ji me hez dikin, Kurd li Rûdawê temaşe dikin. Yanî hez bikî hez nekî ev rastî ye. Ne tenê li Rojavayê Kurdistanê, li her çar parçeyên Kurdistanê, li Amerîka, li Awistralya, li Kanada, li Kazakistanê, li Kafkasya, li Rûsya, li Sovyeta berê, li Ermenistanê, li Gurcistanê, li hemû welatan xelk êdî dema ku bixwaze tiştekî bibîne, bibîse ka çi dibe, çi nabe, yekser dibe ser Rûdawê. Yanî dixwaze êdî rastiya ku dixwaze lê temaşe bike ekranê Rûdawê de bibîne.